Em wekî Tevgera Azadiyê gelê Kurdistanê û dostên gelê Kurdistanê 25emîn salvegera Komploya Navneteweyî da ji bo azadiya Rêber Apo û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd welat derveyî welat kampanyayekî mezin dimeşînin. Em wekî Tevgera Azadî û pêkhateyên me welat derveyî welat hemû plansaziyê me, hemû karxebatê me ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Ji ber vê yekê jî em ew hevalên ku li Parîsê 25 roj bi ji bo azadiya Rêber Apo ber bi Strasbourgê dimeşin, meşa dirêj em wana pîroz dikin. Çalakiyê wan gelekî bi wate ye yê bandoreke mezin li ser rêya giştî çêke. Ser vî esasî dayikên me, hevalên me yê ku vê çalakiyê de cî digirin em hemiya dil û can silav dikin, serkeftinê dixwazin. Dîsa 17 Şubatê li Kölnê ji bo azadiya Rêber Apo mîtîngeke mezin em ê pêşkêş bikin. Wekî gelê Kurdistanê, dostên gelê Kurdistanê derveyî welat, hemû Ewropa çawa ku dema komploya navneteweyî da gelê me, dostên me dora Rêber Apo xwe dorpêçê parastina Rêber Apo kirin, rabûn ser piya, niha jî ji bo azadiya Rêber Apo em ê biherikin. Wek sed hezaran çar dorê Ewropa em ê biherikin li bajarê Kölnê em ê bi hev re dengê xwe ji bo azadiya Rêber Apo yek bikin. Ji ber vê yekê jî ev çalakiya 17 Şubatê ji bo azadiya Rêber Apo gelekî girîng e. Em dixwazin ew hêzên komploger rêya giştî navnetewayî ji bo azadiya Rêber Apo hişyar bikin, mesaja xwe bidin. Di vê çerçevê de gelê me, dostên me em her kesî re bang dikin ku roja 17 Şubatê her kes bi hemû kar xebatê xwe pêwîst e bihêle bide aliyekî roja 17 Şubatê li Kölnê amade bibe ji bo azadiya Rêber Apo dengê xwe bilind bike, mesaja xwe bide.